Ji navenda nûçeyên Orient News êvar baş temaşevan nêja dest pê kem herin ser nûçe. Salih Mislim dibêje ku divê ENKSê lê vegera siyasî çalak bike û pirsgirêk di El Partî de didome. Kemîraya Orient News helwesta koçberên Kobaniyê li Tirkiyê derbarê kevnarxaneya Kobaniyê dişopîne. Netewên Yekbûyî diragihîne ku 4 milyon penaberên Sûrî li welatên herêmî belav bûne û li Hesekê diyardeya koçberiyê bilindtir dibe. Li gundewarê Til Temrê li gundên Xibêş û Til Nesrî pevçûn di navbera hêzên YPG û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn û di encamê de 20 çete hatin kuştin. Li gorî agahiyên meydanî ku şerekî dijwar di navbera her du aliyan de çêbû. Her wiha li gundewarê Serêkaniyê jî li gundê Hewês, Hewas, hate diyarkirin ku duh êvarî hêzên YPG du çeteyên DAIŞ'ê yên ku dixwestin Êrîşî rêbendekî bikin kirin armanca gulayan û di encamê de çeteyek hate kuştin û yekî din jî birîndar bû. Hevserokê PYD'ê Salih Mislim ragihand ku valahiyek siyasî li Rojavayê Kurdistanê tune ye û em dixwazin ku li Rojava bi awayekî biratî karê siyasî bikin. Her wiha ew li Holandayê û di axaftinekê de Mislim anî ziman ku em dixwazin ku lêvegera siyasî careke din çalak be ji ber ku ew mijarek stratîjî ye û hiceta ENKS'ê bi rawestandina karê lêvegerê me qenaet nake. Hevdem û di heman mijarê de Hevserokê PYD'ê da diyarkirin ku têkiliyên me bi ENKS'ê re hene û em ê li Cinêvê li gel wan bicivin. Berdevkê Odeya Operasyonên Leşkerî yê Burkan El Furat ragihand ku hêzên me çar gund li derdora bajarokê Sirrînê rizgar kirin û di encama şer û pevçûnan de bi kêmanî deh çete hatin kuştin. Hevdem berdevkê Burkan El Furat da diyarkirin ku li ku gundên hatine rizgarkirin ew in Kolkan, Çolbek, Filkane û û Mitras. Odeya Operasyonên Leşkerî ya Burkan El Furat û di daxuyaniyekê de ragihand ku di heman dema berdewamiya çeteyên DAIŞ'ê yên teror, hêzên me hejmarek nû ji gundên Helebê rizgar dikin û em ê di şerê DAIŞ'ê de berdewam bin. Ev operasyon li ser navê Burkan El Furat, Ghurfet Ameliyat Burkan El Furat ev bû deh roj dest pê dike. Operasyon him YPG him YPJ û him jî fesaîlê ê Cêş El Hur pêk ve em vê operasyonê dimeşînin. Operasyon him armancê xwe eskerî hene him armancê xwe siyasî hene. Li ser navê biratiya gelan Çetên ku ketinî nava vî miletî tenaqudê ku dihêlin li ser navê dîn, li ser navê mezheb, li ser navê qewmiyetê tiştê ku ew dikin operasyon viyakî armanc ji xwe re digire. Li ser vî esasî ev operasyon întîqamên bi şehîdên ku li vê dawî şehîd ketî Heval Êvar û heval Egîd û heval Şiyar û her wiha hevalê dînê ku şehîd ketî. Li ser vî esasî ev operasyon berdewam dike. Va operasyona jî bi dawî nabe hetanî ku yek çete, yek gemar li ser vî erdî heye. Va operasyona wê heta wê wê derê dewam bike. Ji bo wî jî em soz didin hevalên xwe şehîd him ê fesaîlên ê artêşên azad û him jî ê KYPG, YPJ hemû şehîdên azadî, şehîdên ji bo pêş pêşve pêşeroja Sûriyekî demokratîk em soz didin ku va operasyona heta wê derê wê dewam bike. Ji bo wî jî em vê ew dibêjin. Li Kobaniyê Encûmena Êlan daxuyaniyek derxist û tê de mijara ku sê dever ji Kobaniyê bibin kevnarxane nepejirand û hate diyarkirin ku tenê cihek têra ku kevnarxane tê de were avakirin dike. Di berdewamiya daxuyaniya Encûmena Êlan de hate diyarkirin ku êrîşkirina Kobaniyê ji hêla çeteyên DAIŞ'ê ve hêşt ku 380 gund werin talankirin û nişteciyên wan gundan bûn koçber û sedema derxistina biryara ku sê dever ji Kobaniyê bibin kevnarxane ew e ku bila cîhan bi tevahî hovîtiya DAIŞ'ê ya ku bi ser serê Kurdan ve hatiye bibîne. Û ji ber vê yekê em dibînin ku baştir e ku çarkoşeya ewlekariya bajêr tenê bibe kevnarxane. Belê temaşevan hêja derbarê mijara kevnarxaneya Kobaniyê, nûçegihanê me Welat Bekir di rapirsînekê de helwesta koçberên Kobaniyê yên li Mersîn û Tersosê li Tirkiyê bi cih bûne şopand, em temaşe bikin. Na ez ne vêra me. Ez ne vêra me ji ber pir milet tê de hene ku şûnî hewşê wan bîtir tune ye. Ne gundê xwe hene û ne erdê xwe heye. Û îl dore jî erdî dorê bajî jî kes wê belaş xwe wan de. Erdê milet in dîsa belaş nadina wan. Wê van mileta ku de here? Walla em ethef, em ne vêran e, em tevî em e ji gundan in. Va miletî xwedî ku hewşê xwe di methef de, li gundan tiştekî xwe tune ne û îmkanî xwe jî tune ku erdekî xwe bikirin mesela li dorê bajêr lêkin. Dikê va mileta mena xwe dûm li derve bimîne. Em vî miletî xwe jî em qebûl nakin bimîne, em dixwazin vegere cî xwe. Walla birê delal methefê em dixwazin methef nebe methef methef leeno alem gî şeridê gî çî dor deran ketê bi dewletan ketê erê na ku nav vegerê her kesî şûna xwe tune henca ku şûna xwe hebe konê şûna xwe çêke dîsanî qudretê xwe îmkanê xwe konê dîsanî vegerê îade bike çê bike bes ku wanî vegerê şûna xwe jî tune bike erê li kur îsanê pir erdê xwe tune milkê xwe tune kê li kur biemirînê çê bike werîn bike. Ez ne methefê re me. Her ku bajarek xirabe be em methef kim tu bajarê me namîne. Cîhanê berê tecrûbe ji alemê de hene. Berlîn xirabe bû, Stalingrad xirabe bû, Sarajevo xirabe bû kesî nekirine methef û şehîdê li wê derê çî dehtaqî li êmane dîsa kesî negot bi methefê. Her ku bajarek xirabe be em methef kim lê kêva miletê son ku de herê. Canibê wê ez nizanim bes gava ku çi kar be ji mala xwe re, ji malbata xwe re, ji melmeketê xwe re, ji bajarê xwe re ku kî karekî neflî bike eferim bijî ji wî re, eferim jê re û bira bibe. Berî du rojan li bajarê Amûdê Kongira Yazdemîn a Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî li dar ket. Her wiha yek ji encamên kongirê hilbijartina Nesreddîn Îbrahîm wek sekreterê El Partî bû. Li gorî çavdêran ku kongir tenê bi hazirbûna 80 ji sedî ji endamên wê hate lidarxistin. Ji aliyê xwe ve Komîteya Navendî ya El Partî ragihand ku Nesreddîn Îbrahîm bi awayekî kesayetî Kongir bi navê partiya me li dar xist û wî guh neda banga partiya me ku kongir piştî çareserkirina krîza Sûrî were lidarxistin. Belê temaşevan hêja a niha ji Hewlêrê li gel me ye birêz Mistefa Sîno serkirde di El Partî de. Birêz Mistefa êvara te bi xêr. Pirsgirêka ku di hundirê El Partî de çê dibe çi ye? Êvar xweş. Pirsgirêka ku di hundirê Partî de çê dibe ewa emrê wê, temenê wê bûyî bêtir ji sê meha anku ji gava ku bi hilbijartinên kes û aliyên serbixwe di hundirê merceiya Kurdî de hatin lidarxistin û di encamê de partiya me, nûnerê partiya me hate tawanbarkirin ku bi dengê xwe dayî aliyên serkevtinê. Ji wê hingê ve ev kêşe û ev erîşe di hundirê partiya me de bû qeyrane. Her çend me Hewl da ku em vê pirsgirêkê di riyên şer'î de, di riyên hizbî de çareser bikin. Mixabin sekreterê berê yê partiyê birêz Nusretîn Îbrahîm hemû destpêşxêrî û mubadere paşguh dikirin, binpê dikir û di encamê de me dît çawa berê sê roja kongreyekî bi navê xwe û du endamên Komîteya Navendî li dar xist. Lê ez dixwazim amaje bi tiştekî din gotina we dihat ku 80 sedî ji endamên kongreyê çûne ne berova jî ez ne belkî heşt sedî jî ji endamên ku bi rastî hatibûne hilbijartin ji bona beşdariyê kongreyê bikin neçûne. Ji layê dîtir jî ti carî me negotî em ê kongreyê li paş xin heta ku qeyrana Sûriye bê çareserkirina ebedin em hevdû ve negirêdayî ne. Me digot em ê kongreyê li gorî norm û pîverên rêxistinî li dar xin ne ku hevalê Nesreddîn û ew herdu hevalên din î komîteyê li lijna merkezî bicî girin û di paş wan re kongreyekî ne rewa amade bikin. Ême em dibêjin ev kongreyê hatiye lidarxistin ne kongreyê partiyê belê kongreyê grûpeke biçûk ji hevalê El Partî bi taybet jî çê kesên ji qiyada partî. Ji ber vê çendê ême me beyannameyek derxist û me daxuyanî kirin kanî çi çêbûyî û çawa eva hevala hemî mubadere hemî destpêşxêrî paşguh kirin, binpê kirin û li gorî kêfa xwe, li gorî pîver û normên xwe çûn ev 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 kongrê ne rewa li dar xistin û dîsa em tekiz dikin ev kongre nûnertiya partî nakin ne yê partiyê û ne ji heqê wan ji xwe ku bi navê partiyê tu kongreya li dar xîn. Belê birêz Mistefa yanê wekû ku tu dibêjî ku ev kongir ne ya El Partî ye. Lê di heman demê de kesên tê de beşdar yanê wek birêz Nesredîn Brahîm yanê li gorî ku hate ragihandin li ser alavê ragihandinê ku wî bi awayekî kesayetî ji ber xwe ve ev kongir li dar ket lê li dar xist. Lê em dixwazin ji te nas bikin helwesta nûnerên we, nûnerên El Partî yên li Efrîn û Kobaniyê çi ye derbarê vê kongrê? Ez dikarim bi zelalî û eşkere bibêjim, komîta me yê navê navçe a navçeya Kobanê bi temamî belkî hevalek hebe lê bi pirraniya endamên xwe li dijî vê biryara ku birêz Nesredîn Îbrahîm da. Sekinî. Her wiha pirraniya endamên her du lijneyên me yên mentiqî li Qamişlo, li herêma Qamişlo. Her wisa rêxistina me li herêma Kurdistanê, wisa jî ya derveyî li Tirkiye û li Ewropa jî. Lê bê guman mirovekî ku 17 sal e sekreterê partiyekê mabe, inleh wê li vê dem derahanê hinek heval pê re bigirin. Û ew kesana wek dibêje her yek bi helwesta xwe dixurte. Em dibêjin weke komîta navendî deh hevalên me yê komîteyê bû heft li dijî vê biryara birêz Nesredîn Brahîm sekinîn. Her wiha lîjanê mentiqî, her wiha rêxistinên derve. Dêmek ke ew şer'iyet, ew rewatiya partî a partî li hêl ne li hêla birêz Nesredîn Brahîm e. Berovajî li dijê tevgera wî sekinî û û tevgera wî nirxand weke tevgerek, weke herekeke ne rewa li dijê berjewendî û nehcê partî. Belê birêz Mistefa yanê em dikarin çi fêm bikin yanê ji vê ji vê bûyerê yanê kongirê vê ev kongira ku hatiye lidarxistin perçebûnek di laşê El Partî de çêkir? Mixabin, mixabin sekretêr bi helwesta xwe yê hişk û tund û neguhdarîkirina wî li dengê aqil û li dengê hevala ji halê layê xwe wek min got çû û partî perçe kir bi zanebûn ez dibêjim. Diyar e gelek berjewendî taybet û kesayetî di vê pirsê de hene. Me gelekî hêvî kir û ez dibêjim me gelekî xebat kir da ku ev kar çênebe lê diyar e biryara xwe evan hevala biryara xwe ji nêj ve stendibûn ku ew ê siyaseta ku ew dixwazin siyaseta teferrutê, siyaseta çarenûsa partiyê tenê li destê xwe dihêlin û em jî vî tiştî me qebûl nekir û em qebûl nakin jî çimkû partî rêbazek xwe ya dîrokî heye çimkû partî wezneke xwe giraniyeke xwe ye di nava gel de heye û dîroka wê jê re vê şahidetiyê tê û ti carî em qebûl nakin ku partî bibe hêsîrê biryara kesekî yan du kesa yan sê kesa. Lê mixabin diyar e hevalê Nesredîn sekreterê berê biryar stend ku bi vê partiyê perçe bike. Belê zor spas birêz Mistefa Sîno serkirde di El Partî da ku tu ji Hewlêrê li gel me bû dema te bimîne bi xêr. Encumena Ewlekariya Herêma Kurdistanê ragihand ku kesê ku teqîna Enkawa ya Hewlêrê berî du rojan kiribû hate girtin. Hevdem û di daxuyaniyekê de hate diyarkirin ku piştî lêkolînan. Hate naskirin ku trimpêla ku hatiye teqandin di riya remote kontrol de hatibû teqandin û çeteyên ku ev bûyer çeteyê ku ev bûyera teror kiribû hate girtin û ew li benda biryara dadgehê de ye. Li Herêma Kurdistanê li navçeya Beşîqa firokeyên hevgirtina navnetewî bargehên DAIŞ'ê topbaran kirin û di encamê de neh çete di nav wan de mîrek hatin kuştin. Serkirdeyê PDK'ê Seîd Memûzînî da diyarkirin ku ji bilî kuştina wan çeteyan gelek ji amûrên leşkerî yên DAIŞ'ê hatin têkşikandin. Her li Kerkûkê hêzên Pêşmerge êrîşên çeteyên DAIŞ'ê red kirin û di encama pevçûnên ku di navbera her du aliyan de qewimîne bi kêmanî panzdeh çete hatin kuştin. Berpirsekî hêzên Pêşmerge da diyarkirin ku çeteyên DAIŞ'ê hewl dan ku derbasî navçeyên Zab û Ezîziyê her wiha Tewîle bibin lê êrîşên wan hatin redkirin. Hêjayê bîrxistinê ye ku kevîkên başûrî Kerkûkê di bin kontrola hêzên Pêşmerge de ye. Hate ragihandin ku li ser vexwendina Serokkomarê Tirkî Recep Tayyip Erdogan, Serokê Iraqî Fuad Masûm dê seredana Tirkiyê bike. Her wiha û li gorî berdevkê Serokkomarê Iraqî Xalid Şiwanî ku di vê seredanê de her du serokan wê çend civînan pêk bînin û ew ê li ser bihêzkirina têkiliyên di navbera her du welatan de tekez bikin û li ser rûbirûkirina rêxistina DAIŞ'ê jî ew ê biaxivin. Serokê PKK'ê Abdullah Ocalan banga gerîlayên PKK'ê kir ku ji tevaya bajarên Tirkî derkevin. Di heman mijarê de rojnameya Hurriyet a Tirkî da diyarkirin ku Ocalan di nameya xwe de tekez kir ku di dirêjahiya rojên hilbijartinan de bila têkilî bi sivîlan re çê nebin û ev yek bi armanca peydakirina aramiyê di navbera di navendên hilbijartinan de. Duh li aliyê bajarê Dirbêsiyê li ser sînorê Tirkiyê leşkerên Tirk pîremêrek yekî Kurd kuştin. Li gorî agahiyan ku dema ku Murad ku Mamed Hec Murad hewl dida ku sînor bi awayekî qacaxî qut bike, leşkerên Tirk ew gulebaran kirin û di encamê de wî jiyana xwe ji dest da. Hêjayê bîrxistinê ye ku Mamed Hec Murad 70 salî ye. Li herêmên Kurdî û di dema dawî de û radeya koçberiyê bêtir bûye û di heman demê de ew bûye pirsgirêkek li hemberî ciwanan û li gorî ku tê ragihandin ku sedemên koçberiyê gelek in. Di rapora Homan Cezîrê de agahiyên bêtir ji Hesekê em temaşe bikin. Ev pênc sal in û penaberiya Kurdan yek ji encamên krîza Sûriyê bû. Nemaze di dema dorpêçkirina DAIŞ'ê li derdora bajarê Hesekê. Û her wiha gefên rejîmê li ser Kurdan, asta koçberiya ciwanan zêde bû û tê gotin ku yasaya leşkerkirina neçar yek ji sedemên vê koçberiyê bû. Leşkeriya neçar a gi tevdemê derxistiyî, ew bûyî sebebek reîsî, sebebek reîsî gi xort ji welat derkevin, ji ber xutagê ji ber xutagê karekî tewî baya, wê milet û xort û tev di wê pê re muşarek bana di vê leşkeriyê de û bervaniya welatê xwe û menatiqê xwe yê kurdî bikirana. Ê xorta nexasim Tev dijber leşkeriya neçar a gi tevdemê û rêveberiya xweserî a ji alîkî datî demezirandin pê reh dibin. Li aliyekî din tê gotin ku diyardeya koçberiya xortan ne ji ber mijara leşkeriyê ye û ne jî ji ber rewşa aborî ye. Lê ev koçberî bi şêweyekî pîlankirî li dijî Kurdan tê kirin. Yanî ev mijara ku tê dibêjin koçberiya ciwana ji ber erka xweparastinê de ev tişkî ne rast e û ne ji bona jî meseleyê aborî ye. Tiştekî ku tê nîqaşkirin ana bi zanebûn mumenhej dixwazin ciwanê me ji Rojava derxin û ew ciwanê me jî ê hestê welatparêzî pê bi ji xwe ana wayî erkê xwe bi cî tîne di nav refên YPK'ê de jî û di nav erkê xweparastinê de jî. Koçberiya xortan ji bajarê Hesekê û tevaya bajar û bajarokên kurdî gihaye asta ku valahî ji nifşê ciwan li herêmê çêbibe. Û li gor welatiyên bajarê Hesekê sedema vê koçberiyê nakokiyên siyasî ne. Û eger hêzên siyasî li hev bikin dê mijara koçberiyê bê rawestandin. Sebebê ev hicra ku xortê me direvin ji welatê xwe derdikevin nerîna me û gor tevgera me ez dibînim ji xîlafatê siyasî ne di nav partiyê me de. Wexta ku ev partiyê me li hev nekin wê gelek xortê me nîmanî jî wê herin û wê mentiqa me vala bibe û gelek em dibînin selbî gelekî selbî diekisê ser welatê me. Di heman dema ku hêzên siyasî yên Kurdî bi nakokiyên xwe mijûl dibin, bi sedan xort û ciwan koçberî Tirkiyê û Başûrê Kurdistanê dibin û beşek ji wan li Ewropayê penaber in. Û ta niha çareserî ji vê diyardeyê re ne diyar e. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê. Netewên Yekbûyî û di raporekê de ragihand ku derdora 4 milyon penaberên Sûrî li welatên herêmî belav bûne û derdora 200,000 ji wan li welatên Ewropayê bi cih bûne. Di rapora bê de agahiyên bêtir em temaşe bikin. Belê temaşevan hêja xuya ye pirsgirêkek teknîkî di vê raporê de heye. Em ê hewl bidin ku careke din ji we re pêşkêş bikin. Belê wezîrên derve yên welatên Yekîtiya Ewropî ragihandin ku ji destpêka sala 2015 ve 1500 koçber di avê de jiyana xwe ji dest dane. Her wiha û di heman mijarê de duh gemiyek 20 mitrî ku 700 koçber tê de bûn û di Derya Spî de bi binav bûn û hate gotin ku sedem ku bi sedan kesan di wê de jiyana xwe ji dest dabûn lê tenê 28 kesan wek ku hatiye ragihandin hatin rizgarkirin. Li gundewarê Der'ayê firokeyên rejîmê bajarê Da'il bi hejmarek êrîşên asîmanî armanc kirin û li gorî jêderê meydanî ku di encama vê topbaranê de 22 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Di heman demê de bajarên Tefes, Eteman û bajarokê El Kerek bi bermîlên teqîner hatin topbarankirin û li wir jî 13 welatiyan ku di nav wan de du zarok jiyana xwe ji dest dan û hejmarek birîndar ketin. Hevdem li Bakurî gundewarê Der'ayê Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna leşkerên rejîmê û milîşeyên Şîî li bajarokê Busrulherîr da û hate diyarkirin ku gelek ziyanên madî û canî gihane leşkerên rejîmê. Ji aliyê xwe ve hîn malperên ragihandinê dane diyarkirin ku rejîmê amûrên leşkerî li navçeya Cam'a a li ser riya Der'a Şamê kom kir bê ku binceha wan rêzan were naskirin. Li Hemayê navenda Hema a ragihandinê da diyarkirin ku îro di danê sibê de dengê çar teqînên mezin li başûr û rojhelatî bajêr hatin guhdarkirin û pişt re pevçûnan li wan deveran rûdan bê ku jêderên wan teqînan werin naskirin. Her wisa hîn çalakvanan ragihandin ku çeteyên DAIŞ'ê hewl didin ku êrîşî bajêr bikin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku beriya demekê rejîmê daxuyaniyek derxist ku tê de ji welatiyan xwest ku ji êrîşî çeteyên DAIŞ'ê hişyar bin. Li Helebê li taxa Meyselûn hîn jêderê meydanî dane diyarkirin ku Artêşa Azad di operasyonekê de avahiyeke leşkerî a rejîmê bi tevahî wêran kirin û di encamê de bêtirî 15 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de firokeyên rejîmê navçeyên Bab el Hedîd, Miyeser, Şear û Qatir jî topbaran kirin, bê ku encamên wê werin naskirin. Li aliyekî din çeteyên rêxistina DAIŞ'ê balafirxaneya Kuwêris a li rojhelatî gundewarê Helebê bi tirimbêleke mayînkirî armanc kir û ti encamên wê jî nehatin naskirin. Bultena me berdewam e lê piştî navberekê. Li Efrînê bû kêm endam û sêwiyan festîvalek li dar dikeve. Alavên ragihandinê de. Di riya hemî alavên ragihandinê de em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çê dibe. Gulaliyanê Orient News, bajarê Girkêlegê. Se'dû Nisîn Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News, Amûdê. Muhyedîn Îso Orient News, Vienna. Ekrem Salih Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn. Îmad Kurd Orient News, Qamişlo. Meksîm El Îsa Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Salih Muslim dibêje ku divê ENKSê lê vegera siyasî çalak bike û pirsgirêk di El Partî de didûme. Kemîraya Orient News helwesta koçberên Kobaniyê li Tirkiyê derbarê kevnarxaneya Kobaniyê dişopîne. Netewên Yekbûyî diragihîne ku 4 milyon penaberên Sûrî li welatên herêmî belav bûne û li Hesekê rajaya koçberiyê bilind dibe. Netewên Yekbûyî û di raporekê de ragihand ku derdora 4 milyon penaberên Sûrî li welatên herêmî belav bûne û derdora 200,000 ji wan li welatên Ewropayê bicih bûne. Di rapora bê de agahiyên bêtir em temaşe bikin. Netewên Yekbûyî serjimêrek nû yên penaberên Sûrî belav kir û tê de zehmetiyên ku li ser koçberên ji destpêka şoreşa Sûrî ve derbas dibin, ronî kir. Serjimêrên Netewên Yekbûyî yê îsal ku hejmara koçberên Sûrî li welatên derdora Sûriyê û Misrê gihayê 4 milyon koçberî, di nav wan de 2 milyon û 500 hezar kes li Libnanê, Urdun, Iraq û Misrê bi cih bûne. Hevdem navê 2 milyon û 500 hezar li ba hikûmeta Tirkiyê hatine tomarkirin û 25 hezar koçber li başûrê Efrîqyayê ne. Netewên Yekbûyî di rapora xwe de da zanîn ku piraniya penaberan jin in û rajeya wan digihe 51 ji sedî, her wiha 49 ji sedî jî xort in û temenê wan di bin 18 sala de ne. Di heman demê de hejmara koçberên Sûrî yên ku bi aliyê Ewropayê ve çûne gihayê 200 hezar koçberî û nîvê wan li welatê Elmanyayê dijîn û nîvê din li welatên Holenda, Sirbiya, Bulgarya, Nemsa û Denîmarkê dijîn. Her wisa Netewên Yekbûyî da diyarkirin ku alîkariyên ku Yekîtiya Ewropî şandine ji koçberan re gihayê derdora 163 milyon dolarî û li gorî rapora Netewên Yekbûyî ku zehmetiyên koçberên Sûrî mezintir dibe û ev yek ji ber kêmbûna alîkariyan ji hêla welatên ku ji wan re pêşkêş dikirin û bi sedema kêmbûna derman û alavên tenduristiyê de gelek nexweşî li nav koçberan derketin. Her wiha ev yek ji bilî çadirên ku ew tê de dijîn ku wan ne ji serma zivistanê û ne ji germa havînê diparêze. Li Efrînê û bi amadekariya Komeleya Melek a zarokên sêwî û kêm endam û di bin dirûşma Hêvî heye festîvalek ji zarokan re li dar xist. Her wiha û li gorî nûçegihanê me li Efrînê ku festîval wê du rojan berdewam be û 1200 kesên kêm endam wê werin xilatkirin. Tevî zehmetiya rewşa deverên Kurdî li Sûriyê tiştek li hemberî şêwekarê biçûk ê bi navê Mihemed Mir'î nesekinî. Mihemed Mir'î yê 13 salî û di riya tabloyên xwe de êşa gelê Kurd diyar dike. Nûçegihanê me Gula Liyanî seredana wî kir û ev rapor ji me re amade kir em temaşe bikin. Zehmetiya jiyanê nikarîbû beranberî pêşmendiya zarokên Rojavayê Kurdistanê bisekinê. Mîna neqişvanê biçûk Mihemed Mer'î ji gundê Şelal di devera Aliyan de. Ev ciwanê temenî wî 13 salî dikarîbû di rêya neqşan re êş û azarê miletê xwe bidê xuyakirin. Ev tûçkaya xwe ve dirismênim û ehlêm ez şecean me heta gihame vê merhelê û û ev rismê bi ser waqi'ê miletê Kurd li Sûrî. Nivîskar û sihefî ew nake nivîskar bi qelema xwe û tişta dineşirênin û sihefî bi kamîra xwe û ser laptopa bes ev rismê xwe tişta diderxe. Mihemed Mer'ê wînên gelek kesên bi nav û deng û kesên serok ji miletê Kurd re neqişandin, mîna Qadî Mihemed û Mela Mistefa li Berezanî. Her wiha gelek tabloyên girêdayî bi filklorê Kurdî û tabloyên kerîkatorî jî neqişandine. Bi rastî piştî ev giha vî emrî û ev sûret bi va sûretê hanê muanatê miletê Kurd dixwaze derxê ji derve bi terîqa xwe ya risim û bi sûretê wî giş bi rastî ser muanatê miletê Kurd in di Kurdistana Sûrî de. Ez bi hêvî me di rojê pêş de in û ev di mehafilna de û di derê ji derve de dawa mafê miletê Kurd bikê û em jê bi hêvî ne înşaellah sûretekî baş bikênê ji derve. Tabloyên Mihemed di du pêşengehan de hatine daçavkirin, yek li bajarê Qamişlo û yek li bajarê Dêrik, ji hêla Tevgera Ciwanê Kurd ve. Hêviya Mihemed ku tabloyên wî di pêşengehên li ser astên bilind de werine daçavkirin. Ez dixwazim merasimekê ji vê merhelê meztir û ez êşa miletê xwe bi sûretê xwe derxim. Tevî ku Mihemed alavên hesanî bi kar tînê, lê ew dûrî nexweşiyê miletê xwe nesekinî. Di vê dema zehmet de ku miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe, bi hewceyê her kesekî ye ku êş û azarê wî derxê ji derve. Wek Mihemed dikarîbû di rêya nexşan re êş û azarê miletê xwe binexşînê. Gulaliyanî Orient News, Herêma Girgêlegê. Li Berîtanyayê penaberekî Kurd ji Sûriyeyê bi navê Silêman Şiwêş hate xilatkirin. Çîroka Silêman çi ye li ba Ciwan Îbrahîm? Serê sibê me berê xwe da bajarê Huddersfield bakurî Îngiltra Ji bo em hevdîtinekê bi Silêman Şwêş re çêkin, yê ku medya vê demê çav dane ser babeta xelatkirina wî ji aliyê malbeta Şehyar li Brîtanya. Hingî me alîkariya xelkê miletê Sûrî kir, xelkê xwe kir ji Ereb ji Kurd û ew hejmara mezin ji xelkê nehatibûn û xîlalek yanî xîlala fetra gelekî biçûk bû lê ew tiştaya hişt ku navê min rakin. Selîb El Ehmer navê min rakin ji bo ez bêm xelatkirin. Sala 2012 ji Sûriyê bi qaçaxî di riyeke dijwar re derket Brîtanya û bi gihîştina wî re tev Xaça Sor kar kir. Alîkariya benabera lê ew tişta ya gelekî muhim e ji me re xasten ev xelkê nih tên ev benaberê nih tên Sûriye ji Ereba ji Kurda bû Ew alîkarî ji wan re lazim bû. Silêman Şwêş gelekî alîkariya me kir û gelek melûmatên xweş dan me di vî mejarê hinakê de û hişt ku em ehlê xwe bînin di wextekî di gelekî hindik. Hevala Silêman gelekî bi karê wî serbilind e ji ber ew alîkariya kesên destteng dike. Rojekê ez kovarê dixwînim, min gotarek li ser wî û bajarê wî Sûriyê dît. Ez gelekî kêfxweş bûm. Divê Silêman zanibê ku malbetek li vir çêkirî. Ev jî xuya dike ew çiqas kesekî baş e. Nerîna mujtema'a Brîtanî ji miletê Sûrî re ji lacînê Sûrî ê ku nehatine bi rastî nerînekî Muxtelif nerînekî bilind e lê tiştekî xweş e ino tu bibîne ino zanin ino ev xelkê Sûrî ê ku nehatine nehatine ser wek wek gelek miletê din lê rûnên ser sosyal. Çêrokên serkeftinê wek çêroka Silêman ger kêm bin jî lê rûyê erêniyê yê koçberiyê diyar dikin, koçberiya ku hokerên dijwarî teneçar dikin li ser lê dibe ku hinek caran kilîta delîva jiyaneke çêtir be. Ciwan Îbrahîm, Orient News, Huddersfield. Li Amûdê gelek projeyên xizmetê yên nû ava dibin û yek ji wan avakirina komînan e. Ew jî wek encûmenekê ye ku ji bo xizmet û alîkariya welatiyên bajêr bike. Di rapora Ciwan El Kurdî de şîroveyên bêtir em temaşe bikin. Piştî avakirina Rêveberiya Xweser wek projeyeke nû, Bi dû de rêveberiyê li her bajarekî karê xwe birêxistin kir û li Amûdê li her taxeke bajar mecliseke hate avakirin û navê komînê lê hate kirin bo xizmeta taxên bajar. Sedemê avakirina van komîna me ava kirin ji bona xatirê em di karê milet rabin û em barê milet rahêjênê û ev mileta ya em wî ji kêmayê derxînin. Û me lîcanê xwe jî ava kirin ê lîcanê sulhê, lîcanê xedemata, lîcanê parastinê, lîcanê zimên me tev de ava kirin û herek bi karê xwe radibe. Endamên komînan di karê xwe de rastî gelek pirsgirêkan hatin, wek tewîyeta kar ku ew bê pere bû. Her wiha belavkirina maûnet an selikên gaziyê ku li gorî endameke komînê ev pirsgirêka herî sereke bû li pêş karê wan, lewra hin endamên komînan ji dev karê xwe berdan. Mesela komînê me dixerbitin û êş di hundirê komînê me çêdibe, komînê me seba van mişkileyê mûnê yî û em dixwazin mûnê ji van komînê me xwe dibe, rastî em bêjin. Komînê me bi êşa cîranê xwe nema dihise. Yanî bes hema dibên ka mûnê, hema direvin dibê ka mûnê, ev dibê negiyayî me, ev dibê negiyayî me. Di heman mijarê de endama komînê ji me re got, dema belavkirina selikên gaziyê hin endamên komînê doza para xwe dikin berî ku dest bi karê belavkirinê bikin. Û bi Xwedê heya ji min bêjî ez ê vê mûnê ji komîna qut bikim û rastî ez bêjim. Yanî karê me komîna sekinandî ji bo vê mûna hanê yî. Heta ê hundirê komînê jî direvin Xwe aciz dikin dirin malê xwe rûdinên ji bo mûnê. Dibê çi rûn nadin endama. Bes endam çê nabin mûnê bigê wan. Rastîn bêje. Ewilî wê miletê xwe bixetîne dûra wê bigê endama. Ê endamê me direvin berî miletê me. Projeyên wisa nû ne li herêmê û bicîkirina karê wê rastî gelek zehmetiyan tê. Lê ew hate îstixlalkirin ji aliyê hin endamên komînan bi hiceta ku em nû ne li ser vî karî. Komîn li her bajarekî hatin avakirin li ser hewceya demê, lê gelek pirsgirêk her wiha gazin û nakokî di navbera wan de çêbûn û bû sedem ku gelek ji kar rawestin ta ku çareseriyek were danîn. Ciwan li Kurdî Orient News, Amûdê. Ji navçeyên Kurdî me ev çend kurtenûçe ji we re amade kirine em temaşe bikin. Desteya Veghînê ya Herêma Cezîrê rapora xwe ya xebatên sê mehên derbasbûyî eşkere kir. Di raporê de xebatên ku Desteya Veghînê ya Herêmê di warê telefona erdê de pêk anîne, hatin dayîn. Komîna gundê Tepikê ya Herêma Koçerat a Dêrikê ji Şaredariya Gel a Dêrikê xwest ku riya gund çareser bike. Li ser vê yekê Şaredariya Gel erênî bersiva daxwaznameya komînê kir û li ser wê yekê proje da Fabrîka Rojava ku ji aliyê xwe ve fabrîkê dest bi çareserkirina riya gund kir. Rêxistina Heyva Sor a Kurd, nexweşxaneyek gerok ku ji du odeyên dermankirinê pêk tê û beşek derman tê de hene, şande Şengalê. Desteya Çandiniyê ya Herêma Kobanî bi germbûna hewa re dest bi kampaniya paqijkirina kolanên bajêr ji kêzikan kir. Komîteya Veghînê xetên telefonê erdê yên şeş gundên navçeya Şêrawa ya herêma Efrînê serrast kir. Li Girkê Legê Bîroya Xwezayê ya Rimêlan a girêdayî Desteya Xweza, Sonar û Torîzmê, projeya çareserkirina pirsgirêka kanlîzyonê ya bajêr bi alîkariya Şaredariya Girkê Legê re dest Li bajarê Qamişloyê nişteciyên taxeke xizan sê fabrîke ava kirin û wan gelek derfetên kar ji gelek keç û xurtan re pêşkêş kirin. Her wiha ev fabrîke berhemên xwe li bazirgana bajêr difiroşe. Çîrokên afirandinê li kolanên teng û taxên xizan peyda dibin. Kamîra Orient News rewşa taxekê şopand ku xelkên wê taxê sê febrîke li ser destê xwe çêkirine. Yek ji van febrîkan a Şêraniyê ye ku hemî keç û xortên taxê lê kar dikin û alîkariyê bi malbatê xwe re dikin di vê rewşa aloz de. Em li vê dekê keç û xort giş bi destekî rabûne. Me fires emel gelek we firandin ji keç û xorta re û xort li vê dekê ji devêla betal bin dişixulin û di nefsa wextê de me întacek gelekî baş derxist û em dofirînin sûkê re û me betaliya vê dekê nîvê harê teqrîben me xetandî. Ne tenê şêranî, lê febrîka têlên elektrîkê jî heye ku karker û hosteyên wê bi amûrên kevin karê xwe dikin. Wisa jî karin ku berhemên xwe barkin bazirganê. Mewadê xwe em xam ji Helebê tînin, ji Latqiyê tînin, ji Şamê tînin û em tînin bi va cîhaza em seneînin. Piçkî ez cîzem bîdaînin jî lê wek dibê kifayeta me bi cî dibe înşellah. Kebir meqatayek em çêdikin wek em bibêjin ji nîv milîm û derkev heya şeş milîma em karin biseneînin. Bi heme tedadat e yanî ferz du xet bi, sê xet bi, çar xet bi û qiyasatê meqtayê wêna ji nîv milîmê heya şeş milîmê jî înşellah em karin karibin çêkin. Her wiha ev xelk karîbûn ku febrîka dendika û şoraniyê jî çêbikin û berhemekî baş ta astekê derxin, bi alavin kevin û hosteyên nûhatî. Dendika em ê xav tînin, em li vê dekê wan dimelihînin û em li vê dekê wan diqelînin û em derdixin dikanê cimlê û esarê me gelekî ji êg ji derve tên munasibtir in û wek dibê yanî em sera me gelekî erzan e ji ê ji derve tên û întacekî beledî ye. Û emal şixulê ana di van şixulê me de şixulê 30 35 emala li ba me dişixulin qîzin û xort in. Ev projeyên biçûk bingehek sereke ne ji projeyên mezin di pêşerojê de. Wisa jî diyardeya bêkariyê dirawestîne. Ev projeyên biçûk hewldanek in ku derfetên kar ji xelkên vê taxê re peyda bike. Wisa jî pêdiviyên sereke ê bazirganê bi cî bîne. Ji bajarê Qamişlo bi Orient News, Ekrem Saleh. Li dawiyê em herin ser nûçe. Salih Mislim dibêje ku divê enekesê lêvegera siyasî çalak bike û pirsgirêk di El Partî de didûme. Kameraya Orient News helwesta koçberên Kobaniyê li Tirkiyê derbarê kevnarxaneya Kobaniyê dişopîne. Netewên Yekbûyî diragihîne ku 4 milyon penaberên Sûrî li welatên herêmî belav bûne û li Hesekê rajaya koçberiyê bilind dibe. Bultena me îro bi dawî hat temaşevan hêja. Dem baş.